گووندێکە گەشت یا داواتێکە بێ سەروبن جل و بەرگên گەلەریên bi navê kiraspistan û şalîşepekên zêdetir li Cilemêrga Bakurê Kurdistanê di dawatan de li xwe dikin kofiya serê dayîkan û dawateke coş ya keç û xortên Kurd. Ev dawat ne ji dawateke ji bajarê Bakurê Kurdistanê ye di nava dilê Tirkiye li Enqera paytexta vê welatî ye. Bi sedan malbatên Kurd yên ku 35 sal beriya nihan piştî gundên wan tên şewitandin ji Cilemêrgê bi neçarî berê xwe didin Enqerê tevî ku bi sedan kîlometreya dûrî welatê xwe bin jî wek dawatên xwe yên berê dev ji cil û bergên xwe û kelepûra pîr û kualên xwe bernedane. Xwediya dawatê amaje pê dike ew wek berê sê roj sê şevan dawatên xwe dikin û armanca wan ew e ku nifşên li dû wan tên jî wê kelepûra kevnar bidomînin. 94 evre emillihane davet etme kültürama aynı ho devam dike. Yani çi davetan me roja eyniye dest peytike pişti nivro. Cumartesi, pazarı hatta demi saat 10'da devam dike. Kültürama adet etme evene yöresel kıyafet etme cilket hem berdiken. Yani em hasitken ku ho berdevam bike. Hatta daviye neslal dümecite zarok etme ho berdevam bike. İbrahim uyarı ku ji malbata bûkê jî amaje pê dike ku ev 35 salin hatine Enqerê û roja ku hatine vê derê hetanha her kelepûra xwe didomînin û heta sax bin jî dêher berdewam bikin. بس 5 سال 4 سال هاتنه بری بله عینشی ببرید کلتور ما بری ام دعوت خود پیروزت کن دعوت خود عینشی ببرید کن دعوت مت حسانی بله ام گلت کیف خوشن که یعنی کلتور خو ام برزنا کن حتی ام صاحب من برزنا کن هرما بهدینان انکو هرما چلمرکی به گووند و دعوتین خوین گالریتین اسکرین بسادان مالباتین کو د سال 1990 دا بر خودانه انقره پایتخت ترکیه او کلپورا خویا به هزاران سالی بردوام دکن ورال رسمیش کردستان 24 انقره